Jineke Kurd a ji Kirmaşanê di şampiyoniya karateyê de pileya yekem bi dest xist. Gera şeşemîn a şampiyoniya karateyê ya welatên Îslamî li Riyada paytexta Erebistana Siûdî hat lidarxistin. Jina Kurd a bi navê Atûsa Gulşanejadê di kategoriya 61 kîloyan a jinan de pileya yekem bi dest xist. Atûsa Gulşanejadê di şampiyoniyê de bi lîstikvanên ji Nîjerya, Erebistana Siûdî û Afrîkaya Başûrê lîst û bi ser her sêyan jî ket. Atûsa Gulşanejada 21 21 salî ji navçeya Hersînê ya Kirmaşanê ye û ji sala 2011 ê ve bi werzîşa karateyê re mijûl e. Atûsa zêdetirî şeş salan e endama tîma karateyê ya neteweyî ya mezînan a Îranê ye. Atûsayê di şampiyoniyên Asyayê yên ku sala 2021 ê li Almatiya Kazaxistanê, 2023 yan li Malakaya Malezyayê û 2025an li Taşkenta Ozbekistanê hatin lidarxistin de pileya yekem û madalyaya zêrîn bi dest xist.